Na ser vê sosyal medyayê wexta ku yekî wek min derkeve biştexlê gote tê têkî weçê wî qebîhî nehsî heramikî î wilo şiklê wî nizanim meymûn dikarê eflam kartona li ber weçê birismînê derket û got nêzî dî dibê em ne kurd in bi kurdî neştexlin. Vêca ez xwazim tişkî ji te re bêjim dengên ber xweşik bikeve guhê te. Bi Xwedê me Êzîdî ser kêfa xwe ne. Em dibê em Kurd in û em bê em ne Kurd in, em Êzîdî ne, em bi kêfa xwe ne. Ti kes ne kefîlê Rebbê me ya û ti kes ne Xwedayê me ya li ser kêfa xwe me bibê û bînê. Ta ti fêm bikî. Ya di dua jî ez xwazim ji te re bêjim. Wexta got tê Bi şev û roj xebera ji namûsa Kurdan re dê û tu xwe Kurd dibînî û xwe Kurdistanî dibînî û hero sûretê dayikekê xwîşkekê li pişta te ya û miqedesatê Kurdîtiyê te kiriye bi lingê xwe bi hezarê cara. Serok û rêberkî Kurdan nemaye ku te xeber jê re nedaya. Bêexlaqîk nemaye te bi Kurdîniyê nekiriya û yek ji te re bêjê Ma te halo ser kurdîtiyê got, tu destê xwe li sênga xwe dê tu bê em kurd in, em çi bi hev di bikin em birayê hev in, elaqê ti kesî ji me na. Ê ezîzê min min nedîtiye wela yekî xwe li jina birayê xwe û namûsa birayê xwe û li axa xwe û li pîrozbayiyê welatê xwe daye û hatiye destê xwe li sênga xwe daye û xwe bi şeref dîtiye. Yanî kurdînî bûye bi xebera. Heger tu xebera ji kurdîniyê re bidê mana wê tu bûyî kurd û tu xebera ji kurdîniyê re nedê birayê min tu ne kurd î. Gelkî xweş e lê bi xwedî hebkî kin e. Temeniya min we bê birano. Heger exlaqê kurdîtiyê ev exlaq bê carna ku min xwe kir kurd jî hûn min qebûl nekin ha. Ol me qebûl nekin bê na birayê min. Ji ber ku ev ne te exlaq e. Lê exlaqê kurdînî ez bawer dikim gelkî ji we meztir e. Here tu li xwe bipirse bê me tu çi û tu ji ku dê hatî û tu li kurdîniyê bûyî bela. Ez bawer dikim tu li eslê xwe bipirsê ka Xwedê zanê bezê guhê te ê ji ku derê derkevê. Exlaqê kurdîtiyê gelkî ji exlaqê te bilindtir û pîroztir e. Wêje newa tilha xwe min veneke berî got tu tilha xwe min vekî ev her sê tilhê te bi te vedibin. Zanibe tu çi dibêjî. Dem baş.